Saet xweş. Te neçe cih da. Ax Umutko ax. Serê min xuya nake vêca keçê gerek ez dûr bim ne ha halo. Newlo erê. Neysa me zê nêzîk bim mecbûr xwedê ma ez çi bikim. Rehmka min neya xweşikehê de zê rehmka xwe xweş bikim. Ha, bencav rehmik ne xweşiktir e, ne xweştir e. No na. Tamam de zîro hatime canlı yayına YouTube. Ka bi xêra xwe vêca werin. Çima saet ya ez kêm fêhm nakim. Ev qederek ez ketime canlı yayına TikTokê da ema îro min xwest îro bikevime ya YouTube da. Çik didê çavê min. Neyse. Em ê panîr çêkin niha. Min xwest hem panîr çêkim ew nabê çima telebika telebik kirine destê xwe de. Ez îro panîr çêkim cani cani şanî we dim xwedê. Û wan îro me xiste TikTokê de jê me biçek wilo sorin hingî derketin me girt û vekir girt û vekir nizan çi bi xwedê tevlî hev çêbû nizan fêhm nekir ji caniyayîna îro. Ji ber lo ka bi xêra xwe bikevine camîya aynê got ne gelek min bi Xwedê tehm nîne yanî naxwazim ser hindika wilo tê de bim. Ji ber lo got hûn gelek bin xweş e yanî ji ber lo bi xêra xwe ka werin. Tamam her avam germ bibê. Ser çava Fahriye Topçu teşekkür ederim. Gelekî spas saet xweş û ka bi xêra xwe werin. Ez îro caniyayina YouTube de me. Xwest îro bikevime caniyayina YouTube de zû ve min neketibûnê de bi rastî. Erê bi Xwedê û ji ber lo min xwest ku ez îro bikevimê de. Ka werin. Ezîza ser çava. Ezîza Ehmed ser çava, ser çava. Ser çava. Gelekî spas. Heta ew nebine geleke naştexlim. Pêşî werin îda zê ez ê panîr hawa me panîr aniye. Min hem biye kêzê hem biye kêzê geholt me panîr aniye. Ew. Neyse. Me kîsekî xwe panîr jî îro li wê dê ji bîr kiribû. Xwedê me em çi bikin wilo çêbû. Xuya min heye. Xuya. Ka werin werin. Başka. Aso. Em ê panîr çêkin. Avê berdime beroşiya xwe. Ka eyne zê bêjima Umut la telefonan bênê ser Hesink deynê aslında çêtir e ka zê bakimê de. Umut ka were deqetkê telefonan wî Hesinî bêne lo Hesinê xênî wê telefonê ji min re bixiyê û û hawlo ha deyna ha vê dê ji min re wilo da wilo m ha vê dê jî bigirê wilo destê. Wilo nagirê anê. Çima? Mesel wê dê nexweşike hemû xuya nake wilo. Ez dixwazim ku panîrê min jî bibînin. Okey. Hê kevê nayên, ez tirsim. Ez nayême dîtin. Vê li çikî nox. Ew çikê ewa halo ewa halo bêne. Ew ew çik heye tê de ya telefonê. Ew ne xweşik e wilo. Navê xwedê û çi xweşik e kayê bêne. Heya te çima nexweşik e? Pêxebero nexweşik e ser bextê bê. Helo Tante Meryem wie geht's euch dibêje Nergiz Elî dibêje Nêrgiz Elî çavê te maç dikim. Es geht ganz gut elhamdulillah. İnşallah. Hehê de deqekê got vê çê bibê. Taqene hûn destê min jî bîn bisekinin. Ha ew super çêbû. Ne baştir e xebera min e min. Ha Umut ev anî daqena bixê vê de. Ka. Ka vê wilo bigire. Na ka wê wilo bigire. Çi? Ez ê girim. Offen machen ka. Ha. Destê xwe yê lê. Okey. May super çêbû. Te vê celgoriya destê min eyar ke. Ha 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 okey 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 okey. Na heyat çê. Zanî ka me mo gotî o bî çim çêbû. Şaş nekevê ji wir de zanî. Xwe telefona bikevê çû ji min de. Neyse ez emanetê pêşî xwe tême dorê Umudo. Xêra zê panîr çêkim, min meyzênin zê çilo çêkim. Tamam. Deqekê Bismillahirrahmanirrahim. Em îro çûbûna panîr heta hûn gelek newin ez naştexlim. Çikî dî bibine gelek nûka ez ê ştexlim. Dengê me tê we ka bêjin a yan na? Ax çi panîr e hûn dibînin. Çi xweşik e. Ka aso em çima mesajê min xuya nakin deqekê? Ez caniyayina youtube nizanim yan za çilo ye. Xwedê. Hê de zên ha Deqekê zê ha mesajê min hatin tamam okey okey. Dibêje Nêrgiz Elî gelekî spas dika wek em gotî werin. Wir machen heute Käse. Ama hê de çima mesajê min xuya nakin? Okey. Kaka çûkê xwe şanî wa dike. Anê anê kedi. Maşallah. Bînê dengê me xweş tê. Ha me ev panîr halo tira em çin ji xwe re tênin wek em gotî panîrê me. Û zanî îro ma me kîsekî xwe li bi rastî neyên bûyê cîranan bû feqîrê wê feqîrê me lojbîr kir ji hêcanê Xwedê Helo Fatimê Alles gut İnşallah hûn baş bin hemû. Berê min gelekî ne li we ya li qisûra em nemeyzênin. Ez panîrê xwe jî çêdikim çunku di bara jî diştexlim. Tamam. Ev panîr wê çê zanê ku dê. Wê çê ji Gulsûma ra. Gulsûma qewêtiya Gulsûma ya. Gulsum artık nas dikin ew jî xweha min e. Deqekî. Okey. Tamam. Panîrê bi reşreşk jî hebû ama min yê bi reşreşk neanî. Min yê bi reşreşk neanî min yê han evê spî anî ji xwe re. Em neelmîne yê reşreşk ya nizanim wilo Asma dixwazim carekê di vîdeoya xwe de çêkim. Ema weke min gotî em hê neelmîne tam tam çikayê nakî. Belgo ma bi zarokîtî ve nexwariya. Tamam. Ema ez bawer dikim xweş e ji ber ku em reşreşka dikine hemû tiştî em dikine qursika de em dikine xwarina de yanî bence ne xirab in. Tamam. Vê halo hemûyî ev 5 kîlo ne her kîskekî ha kîsê min dî her kîskekê 5 kîlo ne halo difiroşin Ji 5 kîloa û xwartir de nafiroşin. Divê 5 kîlo bin. Ha halo. Ev 5 kîlo ne. Got bêje ka 2 kîloa nehatine te ji ber ku halo hazir dikin. Ji ber wilo 5 kîlo yanî reqema hindik 5 kîlo ne. Û îşallah hûn jî baş bin. Vê gawe digot pêjina wa nezanê bi xwedê zîro axleb ez ji ber pîrek pîrek in jê bêjin lawo tîktoka me nîna em nikarin dor dil te meyzênin. Ekstra min ji bo na îro camiyayî na youtube vekir. Û min xwest ku ew jî ew jî ji xwe re meyzênin. Deqekî. Tamam. Ev halo 5 kîlo ne. Ev kîsek bû mesela. Ev heta ez vî kîsê xwe xilas kim ez ê va ji vir hilênim ji ber destê xwe. Okey. Tamam cama xwe jî vekim piçkî daha herî. Tamam alles klar. Deka vêce. Dora xwe piçkî paqiş kim. Tamam deka vêce. Ama ez dixwazim ku hûn jî beroşan bibînin ka hêda nîşanî we dim deqekî. Deqekî. İnşallah hûn bibînin. Tamam. Ev beroşa min e. Beroşa min av tê de ye. Deqekî min pê xist. Okey tamam. Ev beroşa me avê ber ava min kelek werî. Ev jî xweya me ya. Ev jî xweya, xweya, xweya. Ev jî galon in. Me galonê xwe min şiştina. Hazir in. Ev jî galon e. Tamam. Beka vêca min ha îşallah em dest pê bikin. Tabî dora min hot lewitê hemû dibê xwê û mê û ez jî dizanim na Xwedê vi qaderê min ê behedil in ema wilo ye mecbûr ev panîr wilo ye gêjiye û gom ho yeke tenê jî bê zehmet e biçekî erê bi Xwedê yanî tiştekî wilo qolayî tiştê halo zehmet xweş in tabî kî Te ka vê ce îşela win jî baş bin. Vêga gelek ji we dibê me ev ketine ku qulê de avan hatin û ka ez heta wilo avan zatin kelî bû bi xwedê ema weke min gotî ji xwe min mirandibû. Tamam okey. Halo. Em xwe ez xwe bi vî mucbî cê dikim. Mesela cîrana min Xaltika Cemîla ew ya me yî Sûriye, Kurda me yî Sûriye ew sê roja dikê xwê de nû nû dikelênê û dava sûlavka xwe yî çê dikê didavêjê. Ema ez ne wilo dikim. Ez wilo nakim. Ez vî şiklî çê dikim. Vî şiklê em çêkin heyat çê dibê. Heyra ha ez kefîl û heme hûn bi şiklê min çêkin ha weke min genaw. Wa çikam lew tîke cî? Tu? Neyse. Tamam. Deka divê vêce keleke qenc weriyê de, bila kelek weriyê de. Vê keleke qenc weriyê. Nûka îdamê got divê lepik destê min ho de bin zanê çima ber got panîr germ e got lepik destê yekî de bin yek zanê xweşiktir karê xweşiktir çêkê bigvêşê yanî. Tamam. Dibêje ayn gelêk tê çima diçîn masajê min fêm nekir tên û diçin hêm nexwendî. Ez niza wela min hisawe nekir nizawe got çi. Deqekî. Lê qey ev in? Neyse niza bi xwedê çû. Çû ne me niza û çû. Neyse dîsa yazkin ji min re ha nîne tiştek nabê. Mana ku ji xwe re vêga Eyşê we nîne vê saetê. Tabî îşê min heye çû saet deha ancax xilas kim. Deh kîlo ne ji ber ku. Ha te digo yekê ji we got ma kîlo bi çi ya? Kîlo 5.5 ye tabî kîloyê dê zaten yas dikê. Ama go hûn lîfe hûnka çêkin tabî bihatir a, lîfe hûnk bihatir in. Lê go hûn her newê dê cihê wa nakê, cihê wa li cem me ye zaten. Go hûn bêmê êne cihê wa kîlo 5.5 e. Ne qenc bi xwedê belaş e. Normal min dît li Esinê digo bi şeşa ye li hefta ye. Halo hemey hesanî hûn tên ji xwe dikelên û dikine galon de. Kîlo 5.5 e ma ne qenc e. Xêra xwe tê ye. Tabî tiştekî belaş û arzan nemaye zaten. Ber ku artık hemû tişt biha bûye. Mey germ e hê germ e mey ez go ne bi lepik bê hûn nikarin çêkin zehmet e ji ber ku. Halo mey. Çi panîr e zanê got helhê wallah zanî gelekî mey got helhê gelekî xweş e. Û ha mey zê halo di nav xwê de kim. Ha halo. Ha halo xwê û kime galonê xwe de. Halo okey. Artık gelek ji we zanin ez vî panîrî çilo çê dikim. Em em xwest dîsa jî gelek dîsa jî nizanin ya ne meyzandine yan gelek jî hê jî dibêjine me vîdeoyê tey panîr em nabînin. Zehf in panîr yanî vîdeoyê min ne panîr. Şeş heftek min çêkene di youtube de. Çi panîr e ya û zanê heyat e. Got hele hûn xweşik çêkin. Divê qetîtkê wî bîle xweşik bin yanî. Tam ne qalin bin ne zirav bin. Li gora wilo daqene hûn zanibin bisimleh. Te ka vice tam em dest pê kin. May çavê min ê ne li we bê ema hûn li min dimeyzênin. Xêra xwe ji texaliya min bihisênin tenê. Ber ku ez nika cewabê bidime we li wê dê we meyzênim halo. Ema rast razê meyzênim xem nîne. Ha halo. Carê li welêt feqîra ya me ketine ber da çi zehmetî bû ya ew berî. Niha her tişt qolay bûye jî hêm neqayil in. Zanê min dixwest dirokekê ji şîrê bizina panîr çêkim ema çikî bi vê dê dest yekî nakevê. Erê wela. Şîrê bizina ji ber ku şîrê bizina bi qîmet a çekî. Nebê halo xwe ya. Nê niha gelekê bê o kefxwê kin no kefxwê nabê. Panîr go xwê ne tê de bê xira dibê. Halo ê sê çar di heyva kezidê piçika xwê tê namînê. Ebeden. Panîr wilo ye bi xwê çika. Vê hûn di galonê xwe de jî xweşik qato qato rast kin. Ha halo. Germa hema keliya ha. Ha halo. Ha vî mucbîzên ha hemûy çêkin. Ê welê çî bê. Ê gar bê. Ev çi ye? Kura benî Giya. Tamam deka. Yê bayê banî xizmî çi ye? Hûn dibînin hingî bi zehmet e wilo li ferz e hûn dibê qey wilo qolayî ye ama zehmetiya wê heye bi rastî. Ha halo. Wek em gotî yekê digo keçî xaltîkê çiqa te xwê min got no la willa kelê jî çêdibê. Ox min çi xweş e zanî heyata ev panîr. Serokê helandî ji asle îro nêhtan bû ziyê helandî çêkim. Heta yekê digo xaltîkê digo ha em halo çêdikin weke piraxa. Got weke piraxa çêdikin panîr digo em halo dikine galon de. Hella hella min got Hiç min nebihîstiye subhanallah demekî tiştê değişken e em nizanin yaw. Ka zê vî wilo çêkim hê de. Zê lev qul bênim. Heloke piraxî. Meys. Wezê xima galonê xwe de. Ka ci bayê çi zê bêjime kusuma min yê wilo xistî. Ka mayê bê çi. Tamam. Ka dike berekî dî. Bero bero mê halo xelên. Halo. Tamam. Pirs ne weha bin hûn karin ji min bikin. Heqê sîra da, heqê lorik da, heqê panîr da. Geleka cana hê jî ji min re yaz dikin di Instagramê de. Ema weke min gotî min berî niha gotibû weyê nebê abonenta min ciwabê nadime we. Ber ku ez jî îşekî dikim. Ez ji bona we tênim, ez şanî we didim. Ê tabî kî ez jî tişkê ji we dikim hîviyê ku hûn jî destekê bidine min. Temam. Û ha halo. Tamam ber dîsa kelek weriyê de îşallah di galonê min jê derkevin ji deh kîloa. Yanî heta niha min wilo min wilo danî deh kîlo derdiketin ka meyzên ê neqleyê çilo derkevin. Îşallah. Muhîm yaxa vila bi kêm ve çêbûyî. Wî bînin. Tamam. Deqekî. Ka deqekekî, deqekekî zê. Mut kamil. Tamam. Ez hatim. Okay. Ich bin da wieder. Ez hat pê kûtkê. Hier. Tamam okey. Herslihin Dank ama çima dîsa diçî? Ewlo ya. Olur mu carê ne wilo bû? Carê li ser dima ama. Çima ama? Fêhm nekir. Çi sîstemin bûne jehr yaw. Artıq sîstema YouTube û TikTokê gelekî zehmet bûye. Çekî wilo yanî weka Geleka gotî weda ne xweş bûye niza çilo bûye. Tamam. La kelek werî ocaxa min ji ber ku min ne ser ya mezin daniye hêdî hêdî bi dilê xwe çêdibê nebê çima ku kelek hatiye ez derdixim. Hinek hene masa panîrê xwe dih kela dinê de. Wilo tehm tê namênê hemû dihelihê diçê. Kelek weriyê bes e. Anî kelek jî newiyê de. Hema ku hûn zanibin ku wilo tam hel çikî wilo nava ava germ de ma bes e. No me yê hê çênebû. Me belîye zaten. Vê çikî çikî bimênê di nav de. Ka duya rayê de ji xwe re bi we re biştexlim. Em artıq TikTokê de ne jî xêra xwe desteka xwe di gor te jî ji me qut nekin. Min tiştek fêhm nekir li vê dê ya ziyaz dikê li vê dê tiştekî diyaz dikê niza Xwedê min tiştek fêhm nekir niza çima halo ya. Neyse ma xem nîne tiştek nabî. İnşallah Umut ne tirs çêkirbî. Tamam. Min telefon da wa jî me kîskekî xwe li wir hiştibû. Me telefon da wa jî ba Xwedê hat dem hatin hate girtin. Mes heyat çêdibê. Halo. Okey. Xweya we tabî divê ya qenc bê. Divê xwê ne ji ya pîskî bê. Dê xweya arzan heya ya ya bi ewrokê heya 40 sentî heya. Ji ber wilo divê xwê piçikekî baş bê. Êvar baş. Xaltîkê katib ku navê Xwedê dayim bêzê behsa te kim xwana dayika min bi navê Xwedê ez xwe ji bîr dikim. Yê daim ez ê bêzê behsa te kim ka tu çima nema vîdeoya çê dikê subhan ez xwe ji bîr dikim weke ku hinek ji bîra min dibin. Ka çi dikê îşallah tu baş bî xaltîkê destê te maç dikim. Çawayî tu baş î îşallah. Ez panîr çêdikim îşev. Ez êvar baş. Umut jî va li wê dihayê wela hisa te dikê xaltîkê ka çi dikê çawayî îşellah tu baş bê. Destê te maç dikim Rebî yê xalê xwe. Uf panîr çêdikim jêhatî bûme. Pela ser çava ser çava gelekî spas. Ka tu di ku de yî xaltîkê xêr e silametî bê Rebî ka tu çi dikî? Tu hew vîdeoya jî çêdikê ya Xwedê me çiqa bêriya te kiriye. Çima tu nema vîdeoya çêdikê? Çikî di ser qenala xwe nesekiniya welhî di ser sekinî ba gelekî baş bû. Uf destê min çû. Ha tu nexweş î wî feqîrê gelekî gêçmîş bibê Rebî ka çitkê îşela silametiya xêrê ya Rebê min şifa xwe ji te re bişiyêne îşela ji nexweşa tev de re. Çi bela te ya wî feqîrê bi Xwedê zanê welehî min piçikî teqmîn kir min goya û gelo tiştin hene silametiya feqîrê. Eşhedü en la ilahe illallah. Ger me zanî destê xwe şewta. Tamam. Ev xuya ne to bi rastî gelekî qenc e ku ne xuya ne to bêz nakirim. Kolay gelsin dibêje serçava me mesajlar hemen gidiyor görmüyorum kusura bakmayın. Meryem xanim serçava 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 serçava. Destê xwe pirr da. Tamam. Em panîr çêdikin îşev. Aslında bi xwe ya gir jî çêdibê. Ama min bi xwe ya gir hîç çênekiriya. Yanî ya behrê. Min bi xwe ya behrê hîç çênekiriye. Ji ber lo ez tabî tiştekî bêjim wê din. Çi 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 em fêm nekir. Êna masaj cih de çin zika namên cih de bixwînim. Stêm çû. Kay niha dîseyên zê xwînim. Deqekî. Tamam. Halo bero bero em ê ji xwe re niha kelênin. Ez ji bo re ştexil diştexilim jî vê gazê xilas dikim maşallah. Tamam. Çavê min li we ye jî guhê min jî li we ye. Tamam. Okey. Ha tamam. Ha dibê dürün, dü, dünürün de aynı şekilde yapıyor. Olabilir. O, e, e, evet. Çoğu, çoğu bu, bu şekilde yapıyor. Evet. Ben de bu şekilde yapıyorum. Tamam. Garê divê kelek weriyê de pêşî. Heta kelek newî yanî kêr nayê. Hawn bînin me di vî şiklî çê dibê. Me sûravk ez sûravkê nabirdime ser panîrê xwe ti cara. Halo sûravk pê pê dikevê zaten. Min ê dibînin. Hûn bînin çi xweşik e aveke wilo zer bê ava panîr e. Carê ava panîr halo zer bû. Ez heta wilo va lipka ji destê xwe kim heta kelek werê panîrê me deqekî. Ha halo. Okey. Tamam. Min xwê va dave bo çekî. Çekî weke min gotî wilo gêjiya ha wilo lê nemeyzêne. Ne wilo qolariya. Ha biji dünürü Mardinli ser çava, ser çava. Biz de, biz de o taraflılarız. Biz de o taraflardan geliyoruz. Em ji wa tarafa tên. Em Sêbînî ne, em ji gundên Sêbînê ne. Çû gelek pirsin TikTokê de ma hûn ji ku ne û ma hûn ji ku ne û ma hûn ji ku ne. Ha wela dibêjim heta ez karim da yanî em bêm ji Nisêbînê ne na ebe tê min yekî dî pirs. Em bê em Nisêbînî ne na. Ma em heme însanê hev in ya, hem em ji ku bin em kurd in û bînê çi tê serê kurda feqîra û Wallah ma em çi bikin. Hem em ji ku bin ku bin ma ferq çi ya. Dibêje ehlê min jî ji Nisêbînê ne ser çava, ser çava. Gelekî spas. Em wek em gotî em jî em jî ji wan re xane wek em gotî. Em heme însanê hev in, em miletê hev in. Hema kî ji me ji ku dê jî bê eslê xwe xem nîne. Tamam. Bi qey min tu qotî xwe ya anîbûn basîmnin. Weke min gotî ev panîr tabî bi xwê xweş e. Bije ji Qamîşlo me pela ser çava canim wela li Qamîşlo li Dihokê ya gelekî li me dimeyzênin li navê çi ye li Hesekê eş ku za li gelek derê Sûrî li me dimeyzênin li Şamê gelek ji min re ya sikin saeta we tev de xweş rehmet dê bavê we bi rastî Kurdê me rojavayê wa rexa gelekî me dimeyzênin saeta we tev de xweş gelekî spas. Xwedê yardimciyê niha rojava jî bê. Tabî kî niha hemû der dibin zilm û zorê de ne wellah feqîra. Çi dibê bi feqîra dibê ya wellah. Tiştek nayê serê wayê banî. Çi dibê bi zarok û pîrek û û yê feqîr dibê. Ew li ber piya diçin. Wekî dî. Yê di cihê wa xweş e. Tiştek ji wa nayê. Bizi çok severek izliyorum seni. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun canım. Sağ olun, var olun desteğiniz için. Erê wela. Hero sîstemeke YouTube û TikTokê tê. Ji xwe li me giran dikin. Dîtin ku hingî milet kete sosyal medya de tiştê wê ne hemû lo degîş kirin yanî sîstema wê û ez ku zanim lo ededê wê. Min carekê yê bûzlikê jî çêkiribû panîrê bi got çilo dikevê çilo dikevê bûzlikê de. Panîr ça dikevê bûzlikê min ew jî şanî we dabû di youtube qenala min de heye. Hûn bixwazin ji xwe re lê meyzênin. Yaskin panîrê bûzlikê Meryem Kuşê wê ê tabî. Hûn dibînin aha halo xwedê çêkirina yê hesaniya aha halo piştî şîvê ji xwe re ku we îşê xwe hemû kir aha halo ji xwe re bihelênin. Ez ê sibihî bime kêla jî ev panîr wê çê ji Gulsûma re tabî kî. Das ist für Gulsum diese Käse, meine Schwester ji min rica kir got çêke jî min got ser çave. Çûbû tûzikê me we nedît diho. Dilê min êşa ya. Ya. Zanê me ser nefsê xwe xine hepsê. Derek heye cihê me ev dera ku carekê min jî kiribû TikToka ji xwe min kiribû qenala xwe de fikira min ser TikTokê ya. Vêca tu nabê ew der ew je dereke prîvat e yanî ozel e yanî ya wa ye weke weke golekê bû. Ma dorayê te digot te xwelî reşandiye ji tûzikê. Ê ma de tûzikê were dereke wilo de şîn were. Ê vêca em çûne em ji ketine nav ji tiştekî nîne em ketine nav de û weyza wa xwediyê me alê tê fotrafê me digirê û dora me re çû hat li nedihate cem me jî xwe ji me dûr jî tê xist cîba xwe de dora me re difitilî û dizîvirî û em dikirine qemera de za fotrafê me digirtin xwedê nizar çi dikir. Rabû me golê bakê polîsa. Rabû me guhê bakê polîsa neyse min wê dê man me got ber polîs werin mane me tiştekî pîs nekiriye û me digot qey ev der me digot qey erda xwe dê yanî me digot qey cemeke ji xwe re mê em ê ji ber tûzikê çi ne. Rabû man man nehatin ti polîs. Em hatine malî. Min ji hingî ve min newêrên herin bi xwedê way tişiya îro em çûn bi xwedê em çûn me dît dîsa di ber panîr re me dû ew der tişi tûzik bû. Me newêrabûm herin. Yan çi bikin çiqa hineke nebaş hene ya û çi însan e ha çiqa Xwedê Teala însan in neqenc kirine. Sibhanallah ê geyayê Xwedê ye ma min wê dekê wê çar rojî dî hişk û hola bê ma got me ji xwe re jê kiriba dî çi bû? Nedihat nedigote me jî ku bi xweşikayî hatiba gotiba der cihê min ez naxwazim min jê kin hanî em ê bê ser çava. Ma bi wî şiklî? Ez însanê wilo hîç fêhm nakim ya subhanallah. Ve Allah sizden de razı olsun inşallah canım benim teşekkür ederim. Gelekî spas ji we tev de re. Hûn desteka xwe ji me qut nakin. Gelekî spas we ji me bawer kir. Saet xweş. Hema çar qetê min man hat 5 kîloyî dexila. 5 kîlo me galonekê derkevê. Yanî sê çar qetê zêde mênin ji galonekî. Taqene hûn zanibin, hûn bêjin hûn gefeya 5 kîlo çiqa dikin. Hamên hat 5 kîlo ev galonê derkevê. Ema tabî ev galon nê gelekî mezin e. Mesela Ev galon çiqas e yaw? Ka hê dest ez bibînim. Ha. 400 gram e min. Normal min fêhm nekir. Yanî 400 gram ne kîlo ema 200 gram vir jî astkî Gewicht dibêjî hev de dibê 600 gram aso he min fêhm nekir wallah niza ev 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 galon ema neyê 5 kîlo ne weke min gotî he ev yê 4 kîlo ye he aso min nû fêhm kir 4 kîlo ye ne 5 kîlo ye ev galon. Normal yê ji vî mestir 5 kîlo hene wê tirşî wana. Tamam. Te ka ku me ev ber jî xilas kir, em ê mirênin û em ê vîca vî viyê xwe em ê hûr kin. Va 5 kîlo em ê hûr kin. Ka em xwêkek jî lê çêmin. Pakêtek xwêya min jî ha ji ev ma. Ka qene hûn zanibin. Zanê min heyata xwe de panîr çênekiribû. Heta ez keçik jî bûm, çûme cem metka xwe jî metka min xeswan bû. Belê di ber min re tavê digo bûka niza kê panîr çêdike yan niza kê hîç guhê xwe jî nedayê da. Navê xwe tê heta ez hatime Almanya jî panîr min li welêt min panîr û lorik çê nekirine û min nedîtine çê jî kirin. Ez zarok bûm ji ber ku. Nayê yanî belê tê bîra min ema wilo weke xeyal nizanim wilo. Ema demek însan ne di dûrê diya xwe de dielmî û ji ber xwe jî karê bielmî gelek tişta. Erê bi Xwedê serê we neyêşînim. Maşallah me lepkê me hemû ron in. Cihê vî panîrî kurdê me yî Sûrî ne. Cihek ji xwe re di çiftlkê de çêkirine û halo ha halo panîr dimeyênin ew bi xwe dimeyênin. Kurd in. Dimeyênin bi erebî diştexilin, bi kurmancî diştexilin, bi alm tirkî jî weke bilbil diştexilin. Za ji ku elmî ne tirkî. Lê min rokê gotê min got abê sen Türkçeyi nereden öğrendin? Got ben biliyorum. Got ben her dili biliyorum. Gola helal bê ji teref Xwedê tu dikarî bi her kesî re bidî û biztênî. Erê wela. No hê çê nebûwa. Tamam. Ber çê bibî vî demê vî berê xwe yî dî hûr kin. Wî wela xaltîkê zanê xwarina dayika min îşallah ka va roja zê ew ji xwe re bi hevdu re biştexilin. Îşallah silametî bê dirûma te jî. Ka zû bi hevdu re min bêriya te kiriye wela ka em ji xwe re bi hevdu re biştexilin. Min digot bavo pêjna te nayê. Zanê saliq ji hemû tiştî önemlîtir e bi Xwedê. Ku saliq ji dest çû bila trilyonê min ho hebin boş e. Erê wallah zanê salix gelekî muhîm e. Dibê çi çi te got çi wallah te got Nisêbîn çi. Îne mesajê min çin ez nika bixwînim hemû cih de diçin. Ser diçin ji ser ekranê diçin tên cih de diçin saniyekekê de. Nizane hawe got çi. Ka mesajê min îgin vî problemek heye. Ma heme zê pê ez wilo bi va desta nika pê lûr kim. Ha hêda dibêjê paka me diçe çi ka hêda? Çikî bêne viyalî. Dibêje dibêje pirka me xwesna mala xwe bijî Nisêbîn çi çi wela min fêhm nekir Xwedê min xwest ez fêhm kim ema min fêhm nekir Mû dikavê bimrî adê destê min lewitiye ocaxan bimrî. Tamam. Okey. Tawir xaltîkê tu xwe silav bikê te. Bija xaltî ew xwarina dayika min bija destê te maç dikim xaltîkê. Û lo bija û hisa te dikê. Xaltîkê ez destê te maç dikim. Aha bila te bibînê her xweşanî te. Ez destê te maç dikim xaltîkê. Bêz baş im. Kî ama? Xwarina dayika min lo ewa û ew pîreka goyî tu qenalayê hebû feqîrê ew jî. Qederek bi xuya nedikin. Spas canê. Erê. Tamam. Me galonekî me yê 4 kîlo jê derket û ha ev jî zêde me. Daqene hûn zanibin. Deqekî. Ha. Tamam okey. Xilas. Çar qet ji ber man ji galonekî me. Galonê min çi bû? Çar qet ev 5 kîlo. 5 kîlo çûne galonekî 4 kîlo. Da xwe hûn zanibin. Ka ev piç jî eynê çiyê de. Ez ê bi zorê ximê de. Mecbûr divê heriyê. Ka hêk devê jî devê galon gomdara da piçkî Wellahî no devê qet baxayê naçê devê wî. Tamam bas e okey okey okey. No bas. Dixwazim bixima galonê piçûçik de bergozanê çima kêfan tê jiyê piçûçik re. Wilo zû xilas dibin. Çine bûz dolabî. Xweş e yanî yê piçûçik mehşera galonê piçûçik. Tamam okey. Aha. Hı. Tamam. Hûn dibînin ne hewceyî sûravkê jî we sûravkê jî bixma nav da. Tamam. De ka vêce tepkê min dîsa tepik. Evê mê vêce viyê bî. Wek em gotî 5 kîlo difiroşin. Ku ji 5 kîloa kêmtir bê ew na ew nadin. Halo 5 kîlo di kîska de ne. 5 kîlo 5 kîlo di kîska de ne. Ha halo. Û îro li bitunê dinyayê hûn bînin ka dibêjin medeniyet hatiye, ka medeniyet? Herol derekê sewaş a, herol derekê kuştin a, herol derekê qetlîam a, herol ka hê dest deriyê xwe darin. Mesela îro winî ji Rojava dibînin, winî Filîstînê dibînin. Yanî nizaya, nizam ho bê çi wella. Ne ser tiştekî. Dinya mirina. Me bi navê Xwedê zaten aşağı yukarı insanek insanê qey çi qa bimênê li dinyayê em ê bêjin sedsalî bimênê. Piştî ne mirine dîsa. Ê belê, ez fêhm nakim piştî ku ew vê zanin çima halo dikin? Ez fêhm nakim wallah nizanim. Bila divê hinek me bidine fêhmkirin vên vî tiştî em nizanin. Em nizan mesele çi ye ya. Di heş roja tê bîra me em kurd rezîlî em di rezîliyê de ne. Em di tirsê de ne. Tê bîra min ez zarok bûm Herba Sûrî û Îranê ya Sedam wa hebû. Tê bîra min ez zarok bûm di hafiza min de maye. Tê bîra min hinga go goyê Sedam kîmyasalê avêjê wilo hate gotin. Diya min wa heta bi şebakê xwe wilo li wê dê didûtin di goyê kîmyasalê Sedam avêjê wê ê heta bi vê dê. Tê bîra em nan çêdikirin, digot daqine têra me bikê gom xwe hilênin, em di xênî de bimênin, em dernekevin. Meyzêna wil qasî bi zarokîtî ema ew tirs dîtiye heta û ke niha. Ema ka çi bi ser ket? Çi mesele çi bû? Mesele çi zêde bû heta niha ji wa tişta? Mesele kê ji sewaşê çi qizinc kiriye? Mesele ecêb Sûrî rabûn ka kê kê çi qizinc kir? Mesela. Ema we Şingal dî çi hate serê Şingalê. Mesela kê qiz kê çi qizinc kir? Mesela kirin. Ema Xwedê ji wa re jî dihêlê demekî qurbana Xwedê me qey Xwedê dibê ev bê yanî Rebê min wa di agirê cehenemê de bişewtênê vayê got bina sebebê va herba û va qetlîama. Ema niza çima jî yan tiştek ji wana ye aslında nizanim çima. Erê Xwedê. Bero hê ew tirsa û ka vêce dibê dibê dinya medenî bûa dibê dinya pêşketiye bi Xwedê. Yanî heşay hizû vê hizûrê eme hemû derwa. Kanî, ka medeniyet? Bence hîç medenîdiyet nîne. Hîç nîne, hemû fêde ye, hemû ji ber pera ye, hemû ji ber çikê ye. Medeniyet ji ku? Bê me dinya medenî bû, dinya pêşketiye, nizanim çi bûye. Hemû bû nexweşî. Ev qa medeniyet nexweş bû nexweşî û heşa pîsîtî û neqencî. Kanî bence zarokîtiya me bêhtir medenî bû. Em bêhtir me dîtibû, bêhtir lezet hebû, xweşî hebû, çîkî hebû. Bêje boş e çiqat bo dibê bêje nebêje guhê kerê dirêj e. Heta sibe bêje boş e. Kişte ji destê min de ketibû ya. Erê erê dinya ne tiştek e. Zanî bi çiqa Quran erê bi Xwedê dinya ne tiştek e ya bi Xwedê zanî mirin artix ji mijgûlê çavan nêzîktir e û dinya ne hêjayê ti weke lêstka eynî ew kêlîka me ho tê de ye. Ha ev kêlîka niha ez bi we re diştexlim wilo ye dinya. Tu nizanî saetekî dî wê çi bê wê çilo bê. Ema hemû tişt bûye fêde û pere û nizanim ya ez va insana niza ez fêhm nakim ez ne li dinya wa me. Tiştek fêhm nekim. Bêjine me vê ced bê hûn cêhilên hûn tiştekî nizanin erê. Erê la wala. Tamam. Me panîrê xwe ev jî xilas kir. Neyse. Tamam. Okey. Ev jî çû. Tamam. Ez nika va lipka de bişixulim gelekî bûne ya. Tê ji destê xwe kim. Aslında ava me ku panîrê xwe min hot dikelênê ha halo çik pê dikevê. Min karî aslında vî panî vê avê bikelênê jî. Min ho lorik jê çêkê ema tabî kî vê kêlîkê û serê min hîç ne ya lorika. Lorik ça me bi xwedê min ha lorik min gota min gota kurikî xwe min got her ji lorik ji kêla yekî yekî min îne vekirî bêne min got yê piçûk bêne çiwa ev kîsaniye zîna vekim. Normal ê ji vî piçûktir hene min gotibû bêne. Îşallah kezidî bê. Normal geleka ji min xwestibû gotibû veka TikTokê de veka min bibînin. Me qelişiye wilo maşallah hingî wilo ziwa bû av di bera hatiye. Av hemû halo. Ez çûm ew şu av bûbû. Netirsihin palihê wilo çi qatê. Mane wexta dixistine bin erdê de wê erdê divexwar lorik. Ji xwe av divexwar ava lorik, min xwe ferq nedikir. Me wexta tu deynê kêla ê a neaxe gov vexwê diherikê. Dibêje gelînim kurd çi bi xwedê ne çû cih de min nexwend. Gîtî gîtî oqiyamadim. Neyse henek derkevin ji nav das vêca ocaxa xwe dîse pêxim. Hêda ev ka ev devê vê bû no. Ev devê vê bû. Ka hêda. Zêde piştre paqij jî kim. Devê wa nakê. Aslında zêde çêbû ama neyse. Şayzê zêde çêbû. Na na çêbû xwedê. Heyat çêbû. Aha lawo îşta aha aha panîrê me halo çêbû. Ev galonek. Galonek çû. Tamam. He av ji bin tê. Rebenê nequl bî ev galonê me. Zanê av ji bin tê bi xwedê. Yoxsa ne di ber re tê. Hinekî di ber re tê zê hê paqij kim neyse. Okey. Zanê ez naxime vî galonî ka ez yekî ez ê yekî dî ênim. Ez ê vî nakê şom ha ez ê vî şom. Deqekê. Galını Sabiha süperin ya. Yani gerçekten panî galonê wê me ecibandin. Galonê wê gelekî xweşik in. Biçûçik in wilo xweşik in. Neyse tamam. Leka vêca. He zila bi ka divê ez bixime destê xwe pêşî xwe ya xwe bênime cem xwe. Xwe mandora xwe piçikî bidime hev. Bego weke min gotî. Ha ez ê niha çopa me. Tamam. Lapik me zehf bûna. Tamam. Deka vêca. O destê min şil bû yaw. Qettiha qettiha. Neyse mecbûr vê pê îdare kim. Niha nika dîsa ji destê xwe kim. Tamam. Okey. Gulçîn abla ka ti di ku de yaw? Ev qederek az û tijev re yas nakin ka Xwedê zanê wextê me artix nîne. Î ez piçekî artix Xwedê ha ê tê bê wextê te nîne yê min jî nîne. Tê wilo bêjî na. Êrê rast e wilo ye. Ê min nebê te jî te jî ji min nîne. Ma em çi bikin dinya wilo ye bi Xwedê zanî. Quran ne ji ber tiştekî ye ma. Ez nema digihim zêde wilo yas kim û çi kim. Tamam. Okey. Ev çi ye? Allah Allah. Tamam zanî galon ev xweha zekî ji min re anîbûn çiqa xweşikin yaw. Çi galon kine biçûçik çi xweşikin min çi xweşikin ka mey çend hem ev sê kîlo ye. Mey mey sê kîlo ne mey ev sê kîlo ne çi xweşikin bi rastî halo biçûçik çine buzdolabî jî gom ho tişta dixê wada ji ber lo hanî qenc aslında yanî ez kêfam bêhtir ji yê biçûçik re tê ji yê mezin. Hev her du hatba dagirtin gelekî baş bû. Min ez bawer nakim yaw nayêne dagirtin her du. No. Erê canım wallah bak yazını yine okuyamadım hemen gidiyor üstünden. Sonra okuyacağım ama söz bunu bitireyim. Erê wallah ma em çi bikin yani dinya ke vala ya ne ser tiştekî yanî bence gerek min ho dilê dilê dijminê xwe bîle nehêlê artıq çimku dinya ke wilo ya boş e çimku hemû tişt ew kêlîka min ho tê de ya bila trilyonê û min ho jî hebin her kes wê bi wî kefenî çê kesek bila wesfê perê xwe û tiştê xwe û malê xwe nedê boş e çimku kê mal xwe re biriye. Ew kêlîka min ho tê de ya, boş a dinya. Tiştek ji neqenciyê, ji pîsîtiyê, ji bexîliyê dernakeve welleh. Ya ez cana dibînim di vê sosyal meyda çiqa ez insana jî dibînim bi navê xwe de ya çiqa qisqanc in, çiqa wilo li ber yekê hevdu dibê te herfek ji min re yas nekiriye ez ji vê herfê yas nakim. Aa bavo! Ma çi bû? Zanî zimên me ecêb mayî. Demekî çiqa miho bînê mihoyê hê tişta bînê. Çiqa miho dimênê mihoyê wilqa tişte dî bînê. Yanî artiq ev namên me ecêb mayî bi xwedî zanî. Min got artiq ev ji min normal tên. Ma çi bikim xwedê yanî. Neyse bi xwedê gelek tişt hene ez bêjim ema şey neyse nayê gotin nayêne gotin hemû li qarşê we. Erê walla. Wilo wey li wî çavê îliyê diye, wey li wî çavê îliyê ka êdî çi kiriye, çi aniye, çi biriye, çi standiye. Yanî ya gerek însan ne wilo bê ya bi navê Xwedê zanê got trilyoneyekî hebin zina heslmê de. Na Xwedê neheslênê wayê wilo jî no. Boşa çunku. Ev xwê gelekî qence ya neto. Ya neto xuya neto bikirin bi rastî. Go ne xuya neto bê sibhanallah hîç nayînim xwê. Go ne ya neto bê. Ez ji neto dikirim. Tabî yê li Almanya zanin neto kîjan qawfa. No hê çênebûwa careke dî. Hema kelek kelek nehatiye ji ber ku avan cemdî heta em hûr kirin û eştexilîm û virde wê de. Evet Türkçe'de biraz konuşalım. Aslında bugün çok, çok insanı yüzden fazla bekliyordum canlı yayınımda. Ama ben şu an görüyorum 60'a yakın var. Valla çok azdır. Yani lütfen beni destekleyin. Desteğinizi benden esirgemeyin. Erê wala desteka xwe ji me qut nekin. Ben her kesî seviyorum. Ben hiç bir insanı ayırmıyorum. Xwedê ez ti insana ayrimê naxme wada. Welew dînê wî çi bê, irqê wî çi bê, çikayî çi bê, yetekî ji min qenc bê, insan bê. Ez ayrimê naxme nav insana, ez nav insanê hemû go dînê wa ne ji dînê min bê, ez nav wa de mezin bûm. Heta îro min rokekê yek Qarşê xwe ne baş nedît. Xwedê hemû ji min çêtir bûn. Ama ji ber wilo ez bi xwe ayrimê naxime insana da. Ha evê ha tirk a, ha evê ha kurd a, ha evê ha nizakî ya. Yanî di her nav her insanî diyê ne qencî hene yê qencî hene. Tamam, de karê ce bismillah. Pêşî, îro min rihê vê qaxita xwesta. Tamam, ê wilo ye ma ji çi re ne ji ber ku min pê bişuxilina. Tamam deka. Ya Allah ya Xwedê. Zanê îro piyê min neketiye bin min de. Bê ma pîrek çi îşî kin malê. Zilam dayim wilo dibêjin. Ya zilamê niha bê çima wilo dibêje yaw. Ama wilo ye wela. Ez bê şeveqê vez rabûma piyê min neketiye bin min de. Dibê pîrekê gulmal û ti îşî nake. Tamam. Okey. Eşhedü en la ilahe illallah. Erê wela çima mesaj tirê nîv saetê nû têne ji min re ya fêm nekir. Ka piçikî bikevne can ya înan ya wela min ser we vekir min got qey hûnê kevinê da me 60 insan tê de ye ma qey çi ya ka bibina sed. Tamam. Vêga hûn bê panîr çêdikê me em ê bi te re ştexilin bê çi. Ne wilo hûn wilo dibêjin. Got nabin di Gulîstan ser çava. Gulîstan sayet wellah ezanim ew bê çi keseka Tirkana car got nabin Tirkan ser çava. Gelekî spas. Xeswa me moz bê qey ser çava ser çava. Gelekî spas. Em îro bi xweşênatî kiriya. Bûye jina mala. Jina mala. Pir delala. Ê tabî zê biçekî wesfê xwe din zinih qena nadibînim. Biçekî wesfê xwe dika ez jî ê ti jin weke min nînin û ebeden ez ti jin nagihine me. Û maşala xatîka we çi jin a. Ka ez jî biçekî wilo wesfê xwe bidim ya. Hîç niza wesfê xwe bidim. Tamam. Tamam. Okey. Û ha heke hûn bibînin çi dibêje çi çi digo na go çi go ich bin na çi em fêhm nekir xwedê cih de çû. Erê wela yanî bi rastî jî piçikekî hindik in ne bi dilê min e ku hindik caniya îna min de bin ne bi dilê min e ez rastî dibêjim ji ber ku ez ji ez ji bona we vê tebê dibînim ez bi dawin jî meyzênin û kêfa we jî werê û ema wexta vê ce hindik bin mesela bi xwedê bi qederek bû me li video çênekiribû hema digo xatikê tilkûyî tilkûyî tilkûyî. Ji ber wilo ez dixwazim ku ez vekim. Also uns geht gut Gulîstan ser çava û elhamdulillah. Wala kuramekî min nexweş bû berî bi nehteh roja em çûne Stuttgartê û Rebbê min şifa xwe ji wî re jî û ji yeweke wî re jî bişênê û çiqa nexweş û zanê çiqa salik ji hemû tiştiyekî önemlîtir e ya. Feqîro hê ciwan e wala hema Rebbê min vê êvara melûm melekê xwe bi wî û yê weke wî re bişênê. Ji wî û yê weke wî re erê wala şifa xwe bişênê. Danê wilo nexweşiya zehmet e ji ber ku kezeba xwe kezeba nû danê berî 5 sala. Türkan Instagramê de ji min riyaz ke can vir de nikarim cewabê bime te. Schreib mal mir bitte in Instagram. Dann gebe ich dir Antwort wegen Käse. Berî 5 sala wî kura mêm kezebeke nû danê da. Kezebayî nebû kezeb danê da yek jê re derket û ha niha dawetayî bû miha çara û tê bîra we min çûne daweta wî û ha niha feqîro dîsa bi di heyva niza çi jê hat rebeno wî li qustexanê ye bi Xwedê. Erê wela li ber kerema Xwedê ye bi Xwedê. Erê wela. Tamam. Em parçeyê xwe girhûy kirina kul vê tofanê çi girin çendek. Tamam. Okey. Ha ji xwe zî tiştekî bêjim hingî min ji bîr kir. Got mesela hûn bibînin sûraf zêde negihê heta devê wê. Ha vê avê sar kin berdine serê. Ew goreva sûrafkê dibînê. We fêhm kir çi got? Ha zê niha şanî we dim wî de. Bisekinin zê şanî we dim. Ezo Gulîstan Said bi erebî ez nizanim ema çavê te maş dikim. Ich küsse deine Auge Gulîstan gelekî spas heke tu ji mestir bê ez destê te maş dikim. Û gelek gelek spas û Gulîstan Said bêje Wie viel Kinder hast du? Ich hab Umut und noch noch zwei. Also gesamt drei Jünge hab ich. Umut ist die jüngste, die andere ist der älteste. Drei Kinder, drei Söhne hab ich, keine Mädchen leider. Nebû qismet, keçik nebûn, nînin. Ew ez zomût nadime bi heft keçika, boş verd. Tê çi keçikakî? Ew kî esnaha yek hebû, neyse navê nabêjim. Digo keçê te nîn serê te rehet e, tu bela xwe ji xwe navekî. Ama çima go nebê min ho dixwazê? Yanî niha go vêce kurik nebazî bê çima kurik nîn? Ê îşte wilo ye mam ho min ho çi gelekî bixwazê subhanallah Xwedê Teala hîç tiştî nadê min ho. Ich danke dir auch. Erê ser çava Gulîstan ser çava. Çima min gelek keçik gelek xwestin Xwedê Teala nedane nebû qismet yanî. Tabî ew destê Rebbil Alemîn de ya. Carê carê ha Xwedê baş e hate bîra min. Ez ji îro pê de tiştekî wet ez qulekê de nahêlim zê bêjim. Carê zilam pîrekê xwe de dixeyidîn çûn yek danîne ser wan digot çima kur digot çima kurik çênabin. Ma destê wê de bû. Destê Xwedê de ya. Got Xwedê carê digot Xwedê his nekê çênabê. Ma destê wê pîrekê de bû. Aslinde çiqa û gunih bû ya zanî û agir bû dikete sukura wa wilo. Digot îşte pîreka min kura nayêne zê çim yekê yên me serî. Ama çiqa yanî ji vê û çîktir nîne ya. Danê ku em hewlo bifikirê kûr. Ji wê nexweştir nîne ku yek wilo bêjî. Ber ku ew destê Xwedê da destê yê pîrekê de bû. Em çiqa berê însan nizanim ya aslında niha jî belê bi wî fikrî ne ku kurik nebin bi şiklekî dî li pîreka dimeyzêne. Xwezî keçikê min hebane bila kurik yanî kurik bila nebane bence çêtir bû. Keçik çimku ji kurika bi dewlettir e rastî bêjim. Ha ne wilo bê wellah ne wilo ye. Yani ji sedî belkî kurikek do ne tê de ez nabêjim. Ama go. Keçik bêhtir lêya mala bavê wa ve ye, bi xwediyê wa ve ye, bi ehlê wa ve ya, bi ehlê zilamê wa ve ya. Ez ji te re bêjim yanî di gelek tişta de pîrek bêhtir bi aîlê ve girêdayî ya. Divê xatikê bijê yekî dî çêke. No, no, ji wê saetê pê de no. Nein, danke schön. Deqekî. No, no, no. Sê bas in ma ne bas in. Aslında wê rojê min ev pirs ji hevaleke xwe yê Elman dikir. Hevaleke min heye, vêca sê sayê wê hene. Zarokê nîn. Min jî gotiye de min got çima tu zarok nexwe çi ye? Min got mesela vêca ew li bavê xwe dimeyzênî. Vêca ez wê cana diçime cem bavê wê. Vêca digot min got mesela wey tu li bavê xwe dimeyzênê ça ça qenca. Got min got mesela mey zarokê te te çima zarok çênekirin wa tu emrê te jî hatiye 50. Çima mesela digot digot wela nizanim min jî zarok çênek digot sê sayê min hene basî min in. Min got hema li siba meyse mey tu li bavê xwe dimeyzê. Siba xwedê nekê tiştek ji te werî ê zarokê te nîn digot wela ez jî nizanim digot ez hîç wilo nefikirî bû. Ê min got belê bifikire. Ema belê got qenc bê yek bê basî te ya ema got sed jî bê got neqenc bê jî boş in hemû. Yanî mey dibê malê ne ji yê pîs re bike ne ji yê qenc re bike. Çunku pîs bê belakê Qenc bê zaten ne heq û ne bi xêra tê ji xwe re dê hevdu. Vê cahil xwedî vê cehevala min dikenî feqîrê digo digo erê wela xebera te ye. Digo aslında tu rastî dibê ema çiqa pîrekeke bi dewlete ya. Go ez dibînim wilo bi bavê xwe ve girêdayî ya. Zanî wê çê wê wê xwanayî çêkê wê ye taxê wî degîşkê ye firaxê wî ê wa qadiratkê şik hêm alman wilo nedîtina. Eynî tê bê kurda, tê bê ji kurdaya ew pîrek. Subhanallah wilo bavê xwe ve girêdayî ye. Dibê were zê te gerênim cilê yî jê bikê û ûtî bikê û eşk û zanim û heta bîye taxê yî ûtî bikê. Cêm got man çi hewce ye ne tenê feqîro. Wilo yekem got wilo got wê pîrekê dibênim dewlet tê bîra min yani dibê çiqa dewlet a, çiqa wilo şîrhelal a, çiqa wilo mey demekî zema digot zemanê xwe de bavê min gelekî ji me re kir Ku ez niha nekim, digo ez nikarim, digo ew ew ro têne bîra min, demekî bavê jê re kiriye kî heta ew jî jê re ji bavê xwe re îro lê divegerênê wê qenciyê. Ema bavê min ho ji min ho re nekê jî gerek min ho ji bavê xwe diya xwe re bikê. Ji ber ku yanî gotine cinet bin piyê diya de yanî wilo wilqasî diya min ho bavê min ho önemlî ne ji min ho re. Ê vêca her kes wilo fêhm nake, neysa serê we neyêşênim. Çi? Xatikê te got çi? Yanî ji te me ew pîreka Elman di heyata xwe de îlk defayeke Elman wilo dibînim. Me ji nav Elmana de mezin bûme normal de heke hûn lê bêjin. Ama min hîç Alman weke wê pî hevala xwe nedîtine. Wê çilo bavê xwe ve girêdayî ye. Di erebê tajonê bavê li fikrayê ye. Dibê ha bavê me çilo kê li telefonayê dixim narajiyê de wan za çi û me jî mala wê jî heya, mêrê wê heya, sê seyê wê hene. Yanî dişixulê feqîrê. Kompûta xwe tênê li wê dê îşê xwe dikê heta ez wê li wê dê xilas dibim. Yanî wilo bavê xwe ve girê yanî pîrekeke girêdayî wilo yanî helal e şî helal e. Nabê ha sere sere hem ez hatima ez bikim ez herim. Ne yeke wilo ye. Çiqas wê dibînim sibhanallah wilo Ez niza ez çilo wilo çîkek tê min wilo ez dihesilmê wê kêlîkê aslında wilo hesilbûneke xweş e wilo ez dihesilme wê çîka wê ku wilo wilo hij bavê xwe dikê û wilo wilo bavê xwe ve girêdayî ye wilo hemî îşê yî dikê. Û xwarinkayî deynê berî, heta bi çetilkî wî, qaxitka wî, hemû tiştkî deynê berî, heta bi cixara wî tiştî hemû hazir dikir deynê ser masê. Yanî kurdê me bîle îro newlo ne. Yozef ser çava, Delha Yozef bêje gotina min gotina min ser çava, de ka werin îşala bibine sed yar da camîyayîna min da. Walla. Erê bi Xwedê. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. A panîr kêm nema hêdî hêdî mey Xwedê qeda. Tiştek namênê ku Xwedê naqedênê yaw. Ev beden. Ez nizanim bê ma bê ma ev galon nayê dagirtin. Min dixwest ev her du galonên wan ne dagirtin ama nayêne dagirtin. Qolay gelsin Hekîm Egîd bêje ser çava, Adîle Temel bêje qolay gelsin abla ser çava Adîle Gözlerinden öpüyorum canım. Teşekkür ederim. Û mesajlarınız hemen gidiyor hepsini okuyamıyorum kusura bakmayın. Mesajê we di cih de tên û diçin ez hemûa tam naxwênim canım kusura nemeyzênin. Okey. Tamam a Xwedê qedar tiştek namênê. Şev baş Hekîm dibêje Hekîm Hekîm Egîd dibêje şev baş abla dibêje ser çava ser çava ser çava. Tu ku galon nîvî dibin kêfa min nayê ji wilo re ema wê nîvî bê mecbûr evê ê nîvî ma çi bikim wilo çêbû. Ev panîr neyê min e daqe new zanibin ji xwe ha min re ya. Okey. Ya Allah ya Xwedê da min da da hemû bibîn çi taba. Me du saeta ez ha va her du galon kabe me. Ê wilo ye taba. Mesela, newlo qolayî ya, ne hemû tişt weke ji derve xuya dikiya. Ha, wek hûn hazir dibînin dibê, Wa panîr e, na em emey çêkirina wî tişkayî hemû tabeka wext diç ji min ho dibê. Ocaxan çima îro wilo kêm e? Hîn kêm kiriye yaw. Tu dibê çima hew çê dibê? Heh, çikî geş kir. Tamam. Tamam. Okey. Cari ava lorî kalo bû. Nevroz Ose dibêje iyi akşamlar, iyi akşamlar ser çava. Ser çava me mesaj hemen diçin ez tam naxwênim. Tê ser û diçê. Tamam. Em panîr çêdikin yê ku nû vekê camîayînê. Min xwest ku îşev hûn jî bibînin, min xwest ku hûn jî bi min re bin. Ew çiqa bû ez neketibûme camîayîna YouTube da. Û guharo bêwelat nema dikevimê de çunku muda selam söyle ablacım o duş yapıyor birazdan gelir. Şev baş Meryem qewet bê dibêje ser çava. Ema hûn hindik camîayîna min de ne wellehî çekî qîma min nayê. Yanî yê TikTokê ku dikeve maşallah 300 400 însan TikTokan de ya. Di wir de bêhtir em bi rastî îzlenmîş dibin. Yanî ku halo herê ez ez nema di YouTube de tiştê xwe çêdikim ez ê çime TikTokê. Ber ku ez dibînim di ti YouTube de em hindikî îzlenmîş dibin ji TikTokê. Û erê bi Xwedê. Çaqir dibêje şev baş, şev baş ser çava. Çaqir bû, çavir bû, çi bû? Min tam nedî mey diçê cih de ez nabînim. Deqekî em panîr çêdikin îşev. Ser çava ser çava ez na wela ez zanim gelek însan bi rastî jî. Desteka xwe ji min qut nakin ema bi rastî jî di di youtube de ne weke dilê xwe îzlenim. Mesela tiktokê de ku ez heta niha ketiba tiktokê vê gaz bûbûme milyonek. Ji ber ku tiktokê de vîdeoyê min gelekî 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 hem layikê we hem abonentê min hem hemû maşala yanî ev nû çar heyv nîne ketime tiktokê ez bûme 13,100. Ji ber lo dûr de bêhtir bi rastî em îzlenmişt bin û got halo herê bi rastî belkî ez ji youtube herim taqene xebera we tê hebê ber ku îzlenmê min hindik in yanî bi rastî di youtube de biçekî. Herin bêjin, herin bêjin, herin bêjin, herin bêjin. Bilî bilî wê min dirêjin. Tamam de kavê çi? Çikî keleke dî, keleke dî, keleke dî. Okey. Çike dî, yeke dî, yeke dî. Basayî de. Tamam. De kavê çi? Wek em gotî ev ev sûravka got bala genê min dest karim berdime ser panîrê xwe. Çê dibe yanî. Mesela. Me îro me panîr ne me panîr me 5 kîloyê xwe li cihê panîr ji bîr kirin. Niza çilo çêbû xwedê zanî. Çekî jî Tu rastî niza çilo çê sezê bê çavab me veda hûn behwer nakin. Li wê dê ji ber ku me gelek anî. Me gelek anî bi rastî ne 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 ji min re bû. Vêca çekî wilo di wê dê me ji bîr kiriya niza çilo çêbû. Kîsek do man me got omo tere wa bêne çû yek anî bi têne malê got yek kêm e. Neysa me got wilo çê bigir çey. Vêca neyê min bû ma ez ê çikim got hîn va xem nebû. Erê walla. Nah ev galonê min jî heyat çêbû zanî. Gelekî xweş çêbû. Okey. Av jî basa. Divê nayê çimku me devê wa devê wa ha halo ya. Bê mane wilo bi nava di nava xwe de ya. Me goz halo bikim. Ha me fûrê. Fûrê ji ber lo ev çû basa. Doraviye inşallah ev gov çi bû ba gelkî baş bû me çi nabê jî zanî. Çi nabê. Tamam. Gerçi îşev ne uygun bû me canlı yayın vekir lehde ji ber ku gelekê razı hin diçine îşa mîşa aslında îro Min fik fikra wilo min nekir ema ji ber ku em çûne panîr min got hema kar çekî canlı yayînê jî vekim daqena hûn jî ji xwe re meyzênin. Kana xweya em xweyê min neman. Xweyê min neman de ka divê ez vêya şil hemoyî derxim. Deqekî. Neman tamam. Okey. Min vêga min xilas kir. Bom hop hineka re ji xwe re tiştexilê wext vêga diçin. Tamam. Te ka vêca tenê berekî min ma. Ev çi mêş e? Here here here. Berek ma ev ber jî xilas bibe û nsax. Tamam. Danê destê min ha hingî. Hingî dişewitin ji ber ku germ e anga panîr halo dewsênê. Destê min tarihin niha nava ji germê. Ama ku lepik tê de bêhî xweş e ku lepik ne tê de baş xwe hin kul dibin nava destê yekî. Tamam ber kelek werê vî panîrê me jî ema galonekî min î acaba çûçik nebû ha aslında yekî halo li derban bû ha yekî halo li derban bû go go mexsbane wî da evê ha mezin a ama îşte vê şeve ha zê ji ku galona peyde kim ha ne aslında vê gal kêla kî ji xwe dixeyre nakim herma kêla. Serê min ne vala ye vê kêlîkî. Neyse ram nîne em ê li ber destê xwe deynin. Em ê vîna li ber destê xwe deynin. Ev herdukê dî jî yê çine ji Gulsuma re. Ev jî bila Behram bê zika bê. Ev zika lê dikevê bila ev jî ji min re bê. Ez ê pêşeş li bin. Tamam okey. Hewin vê avê jî ku hûn zanibin sûravkê galonê we hindik a, hewin vê avê karin vê avê jî, vê jî, vê jî hûn hûn navê çiya bicemdênin û bavêjine ser galonê xwe. Temam de kas xwê kê xwê ema em na şil ez dixwazim ber ku deqekê ber ku hindik ji min re lazim a ez hemûyî pê nekim xebînetê. Ka kêra min? Ha va kêra. Ama zê ne bi kêrê vekim ya. Kêra min şile ji ber ku deqekî. Deqekî. He. Tamam. De ka vêca. Avan germ bû zaten vêga kel hate viyadî. Tamam. Yanî ne bê wilo qolayî ye, te'ba vî panîrî heye, te'b heye. Ji wilo xweş e. Tiştê bi te'b xweş in. Tiştê qolayî tabî ne xweş in. Vêga mesela win halo galonekî dibînin vê aha va panîrê ji we were hazir halo firiye hatiye ketiye werta. Na me îşte ne wilo ye. Na firê nayê nakevê vir divê hemû te'ba. Me me ço ji me bi erebê aniya ma ji xwarê aniya banî. Bînîn ha heta du saet ez pê ve me min kela min xwê kir min kir galon şiştin min çûn galon ji kêla anîn. Yanî hemû îş e. Ne wilo qolayî ye. Hene hûn zanibin. Rana Berzanî dibêje çi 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 welah miyaziya te bi Xwedê min tam nexwend Quran keka min ê min za te got çi. Neyse heta ez destê xwe xilas kim zê xwe nimî de. Ka hede carekê bak me Umudo ma Umudo serê xwe neşişt. Tamam, okey. Inha muto îslav kêwe û ew ji îdeyê çê. Tamam. Dekayê razihê ji ber ku mut li pênca dirabî. Xwedê qewetê bidê wa Rebî. Rebê min te'ba boş neberdê wa bîstirênê ji qeza û bela wî jî û yê weke wî jî. Zarokê me tev de Rebî. Erê wela. Rebê min şîr helala bi ser wa vekê. Qenca Xwedê bitirsa ji Xwedê bitirsa bi ser wa vekê Rebî. Tamam. Tamam. Ocaxa xwe zê mirênim vêca panîrê me xilas. Mala Xwedê sed carî ava Xwedê qeda. Umudo ka wera hemû pirsa te dikin. Ka carekê mesajê min hemû a bixwêne. Min hîç nexwendin mesajê xwe îro. Çekî hemû a bixwêne ji min re. Geniş. Hakim Umut'a selam ablacım. Ser çava. O kî ye? Dibêjî çi? Umut'a selam ablacım. Ha ew ew işte ew ji sewîrcikî me na saeta wa xweş ser çava. Bêje bê bê bê. Ser çava. Êne tu ji Almanî tişt nabêje. Erê ka bise. Schaut euch unser neues Video auch bei YouTube an. Da haben wir Linsenbrot gemacht. Ja, und Stück haben wir. Schaut euch unser neues Video an. Da haben wir Linsenbrot gemacht und Brokkoli-Cremesuppe. Erê wala çi xweş bû Xwedê heyat çêbûbû nanê me jî. Çi bû? Telefonayê lê dixê. Îşê gênca wilo ye law ma û nizan. Erê herî. Ama te daye banîş serê min pê ve xuya nake ti der. Deqekê. Umut kiriye goş serê min pê ve ti der xuya nekin hê dezê edlênim. Okey. Na ne xweşiktir çêbû halo. Weke berê kir. Tamam bila halo bê. Selam schöne Video. Hı? Hı hı hı. Bixwêne. Schöne Grüße an Umut. Dankeschön. Aus Wein çi? Dibêjî çi? Wien. Wien. Tam jî çina Wien. Ku derew de? Österreich. Ach so. Ka. Glaube ich. Ha. Österreich. Baş kuza ya memleketê me ji hemû dera xweştir e ya. Yanî î dibê çi kaya sonê tiştek hat min fêhm nekir. İyi geldi videonuz. İyi geldi videonuz bêjî? Anlamadım. Yani xweş bû ne xweş bû? Das war gute, eigentlich gute Video. Ja, eigentlich. Eigentlich, ja. De ka Em ê zay sıfır. Kê kê vê camê ka bixwênewa? Pîr de video. Dibêjê de ka vê cih ka ma ha go bû kevn ha hebayî arî min kê. Acebayî arî min kê ew jî sorê Das, das ist deine Arbeit, da musst du auch die Arbeit machen. Aha, hesayê dikê. Yani niha Wenn ich diesen Käse hole, dann will ich auch nicht, dass man mir hilft, weil ich das wollte. Yani te nedixwest jina te arî min bikê. Na. Ja doch, ama o tiştekî dî ye. Mala min ê, mala min ê. Du verstehst das einfach nicht. Zarokê Avrupa. Avrupa, Avrupa. No no zaten meraqa neke min jî nedigot te jina te arî arî min bike. Çima? Ez ê çêkim ez Ez nexê ez yani. ê ez ê bêjimê te arî wê wê. Rebê min kesekî nexê ber desta. Zanê zanê çi diayê bikin dayî bê ya Rebî tu me ji dest û linga nêxê tu me nexê ber desta. Xwedî ez dayîm vê vê diayê ji xwe û zilamê xwe re dikim. Ez bê ya Rebê min tu me û Zekî nexê ber desta û tu me ji dest û piya neêxê. Hûn ji wê diayê ji xwe re bence bikin. Çêkin Xwedî. Erê xwe ne bi Xwedê yanî bi rastî jî. Yanî ji ber lo panîrê me xilas temam neyse haydê Umudo çû vî pê pev çim naxa wî keçê vî yê viya ya ha deqekî no zaten Umudo wilo difikirî walla navê Xwedê dibê tu îşê xwe bike wî çima bila jî nav min bikê tamam. Got jina wî hat wî tiştî min xwestin vê bînim wî de. Tamam ka hêca. Ka piçikî ji were jî biştexlim wî de zê girim zê dora xwe de nî dora min katastrofê ya. Ka me zên ka me daqene hûn bibînin jî. Hîç ev tişt ne eyb in em pîrek normal a. Dora me bilewtê jî em ê paqij kin xem nîne. Deqekê yê min bi zanê zanê zaten ne hewcê ez wesfê xwe bidim. Xwedê însan jî ez gelekî însaneke paqij im, tîtîz im. Tabî niha piçikî min ji xwe danî ez ne weke berê me ez rastî dibêjim. Erê ser çava, ser çava, ser çava, ser çava. Şabaş ser çava. Erê wela. Na tê diqa diya xwana dayika min xatîkê tu dibê qey min yeke û taniye no keçê na heneka lê dikim. No min got yanî wilo. Hin cana dibêjin bê ku jina xwe bên bê mesela te îşê te bê tu îşê xwe bike. Bê biyanî weke ku bê bila arî te nekê. Erê. May lorik panîrêm ket zanî. Ka lorik pê ket. Heyat çê bû xwedî. Zanî piçekî wilo bakek barek ser pişta min çû. Ji ber ku min ha Navê çiya barek ji ser pişta min çû çima got min çû panîrê xwe anî min îşev çêkir min di nava destê min meyzên bi xwedê hingî sor bûne hûn dibînin carê hêda ha li şanî wedim go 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 xebero nava destê min ho em çê bibê go hingî şansê min ho heye heram bê hawa em di nava destê min de ye ka ka şans. Ha. Wilo dibêj xwedê min TikTokê de dît ew jî ser bextê wa bê. Heta gelek cara jî min dît ya. No ser xaltîkê no keçê tu dibêjî ser xêrê bi çi tiştek nîne û navê xwedê. Kêm go Umûdo hatibû min digo min tu henek lê dikirin min digo ku ha jina te heba hîn ha arî min kê. Te nedît go namayê çima arî te kê. Erê bi xwedê wilo digot. Ecêm net ku bila arî te nekê. Ha tu ji bo na panîr dibêjî aso tamam okey. Yanî min got wilo te'be hemû tişk hemû te'be lê yanî. Weke min gotî me carê digo digo go em di nava desteyekî de bê şanseyekî gelekî heye xebero. Hewa em di nava destê min de navê min Meryem e jî me û Erfa navê min e jî. Ne ema. Hûn dibînin? Na wala hê de dûratî bêhtir xweşik xuya dikê. Ha, may. Aslında ka? No hê de hê de xirab bûa. Xirab bû em hê de cana xira dibê. Ber ku hingî min destê xwe lipta xirab bû. Ha, çêbû dîsa. May. Erê. Wilo digotin niza welahî de ji te ser bextê wayê digotin xwedê nizan rast bê derû bê nizan. Yanî min got wilo digot goyê ku ew em destê wa de bê û fesîh xuya bikê xebero şansê wa çiqa heye. Welah nizan xwedê. Erê edî le win çi dikin memo ka memo memo pêjna memo nayê memo çi şixulê wela nema wextê wî artiqe ji vîdeoya re jî nema ez jî em jî wî dibînin ji ber ku yoxina û sebt û lehda jî eyn ca na çi şixulê ji ber lo bi xwedê heyan vê pêlê jê nîne û pêlehan çûbûne wê dê Hanoverê cem wa em şevekê li wê dê man û înşallah va roja zê lorkê xwe jî vekim ji pêl we ve. Me lorkê xwe hêm û te ne we nedî berî bi du heyva em çêkiribû. Min gotibû zê meha yazdeha vekim. Zê înşallah meha yazdeh çûa û min gotibû kurkê xwe yê biçûçik galonkê biçûçik bêne çûa ev aniye min ez navekim niha. Wey devê lewitiye me hingî av jî hatiye. Dîn we dît? Erê bi Xwedê. Dibêjî ablacım niye eşiniz hiç görünmüyor? Wallah eşim de var yani ama dediğim gibi yani o şu an gelmek yani qamet çünkü zarokê min e dî jî mawe hîç dîtine ji Umut pê ve. Di kurkê min e dî jî hene ew jî hîç nayêne ber qemera. Ew tercîha wa ye tabîkî. Ama tabîkî zilamê min rehmet dê bavî saetayê xweş ku wilo min guvenmîş dibê û wilo hanî piştayê ji min rast a. Saet xweş tabî her zilam wilo jî destekê nadine pîrekê xwe. Saetayê jî xweş tabîkî û Ema îşellah rokekê belkî ew jî were yanî tabî kî ez nizanim ta ema heta piçikî ez mezin bûban ez jî wî qane bikim aslında ema erê xwedê. Min fêhm nekir wallah nizat dibê çi. Ha hêde deqekekê. Rehvan Zuber ich kann nicht verstehen deine, deine Schreiben. Kannst du auf Deutsch bitte schreiben? Kannst du auf Deutsch? Dikarî bi kurmancî ya da ji xwe bi erê bi kurmancî ya da bi nizanim bi almanî bi tirkî diyaskî. Kargo Dibêjî xatikê dibêjî şikir ji Xwedê re şansê te heye. Aslında ya elhamdulillah bence bence ez heyateke dî hîç nafikirim ji vê heyata xwe pê ve bence. Tikoş min fêhm wallah ich kann nicht verstehen schreib mal auf Deutsch ich verstehe deine schreiben nicht wallah niza tu dibê çi. Bence li hemdê Xwedê şikir, bence ev heyat basî me û zêdeyî me ye jî û bence em heyateke ji vê zêdetir yanî bence ez nedifikirîm ya nizanim lo yanî ti heyata dî hîç xeyal nakim ji xwe re bence bence aîlayekî xezî xizînayekî ye yanî ku qenc bin ha zilameyekî û zarokeyekî ku ji miho re qenc bin ew bence xizînayekî ye li dinyayê. Ha, ach so. Panir çêkir canim, ich hab Käse gemacht, jetzt ganze Zeit, aber er war nicht da. Guck mal, hab ich Käse gemacht. Ich hab Käse gemacht und diese Wasser kommt weg, das ist Wasser nur, aber Panir bû. Panir çêkir îşev, haben wir Käse heute gemacht. Min camiya înê de panîr çêkirim got da hûn jî bibînin û ich bin schon ich glaube über Stunde jetzt in live live ich bin in live û belkî ez niha bigirim ji ber ku ez betilîm zê niha xwe dime hevdû jî û wekî dî jî pirsnewe jî hebin win jî bêjin û weke min gotî. Ich hab schon gesagt, das ist Wasser, ava panîra, das ist ne Wasser, Käse, Käse Wasser. Ah. Aso, tu ji Nisêbînê? Aso, du bist von Nusaybin? Aso, ich bin auch von Nusaybin. Ser çava ema, ich küsse deine Augen, çavê te maç dikim, gelekî spas. Ema ya ziyata fêhm nekir tam Kurmanciya wê wilo piçikî değişik bû. Ema ser çava canim, ser ser çava. Gelekî spas. Erê wela û te kavê caz bigirim ber ku weke min gotî ev bi piştî berî bi saetek piştî saeteka min tê de ne ez tê de me ez ê xwe dime hevdû vê ca û heke gotin ne wiha bên bêjin û wekî dî jî ez nizanim. Ka deqekê deqekê zê deqekê. Tamam em hatin. Umut jî wê niha ê silav kê û em ê bêjine we çuz. Umut bêja sewî çikê me bê çuz canim. Danke an jeden, der im Livestream gewesen ist. Vielen, vielen Dank. Einen schönen Abend euch allen. Erê wela heta careke dî bimêne di xêr û xweşiyê de. Dî min fîzanim ez kurd im ser çava rivan rehvan rehvan ser çava ser çava wir küssen deine Auge gelek gelek spas çavê te maç dikin gelekî spas. Ev çiqas em tê de ne? Riyazki, das steht da. Ha, das ist ne richtige Zeit. Warum fragst Eine Stunde und 44 Minuten. Ja mein ich so. Warum bist du so wilo tu ji min re tişkî? Çima tu lo nexweşik dibêjî? Xweşik bêje bê yadê ev saetek û nîve tu canîyaynê de yî. Wilo bi zimanekî xweş bî tê bêje. Mutî Omer dibêje şev baş şev baş hedê ellerinizden öperim hepînizin û emanetê Xwedê bin heta careke dî û heydê bay bay.